Êdî gelo girîngiya van mohletên nêvdewletî yên hatinûçûnê ji bo Zaxo. Raîd Nizar Salih ew berpirsê pişka mohleta ne li Rêveberatiya Hatinûçûna Îdara Serbixwe ya Zaxo û li Zaxo digel me ye. Kak Nizar dema te baş be. Êdî gelo di çarçovê vekirina vê rêveberatiyê de yanî wisa bi lez û bez we vekir û êdî mohleta bo şofêra dide mohleta nêvdewletî. Kewata karesaniyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bo we çi bûne heta hûn bikaribin bi vî awayî karûbarên xwe birêve bibin? Belê zor spas bo we ku ev derfete daye me. Sebaret ku rêveberiya hatinûçûna îdara serbexwe ya Zaxo a bî ku piştî ku îdara Zaxo ku Zaxo bûye îdareka serbexwe gelek rêveberî hatine girêdanê bi wekî bijin paytextê Kurdistanê ve. Wekû rêveberiya me jî beşek ji wan rêveberiya bî ku hate girêdanê bi wekî dibêjin bi Hevlêrê ve. Ew wî ku gelek asankarî bi hawlatiyan peyda kir, ew jî hatina destpêdana nîvdewletî ku Zaxo wekû bêjin hidîdekê wekî dibêjin ser hidîd e Zaxo bacêrê Zaxo gelek xelkê me mihtacî hindê ye ku vegerin biçine derveyî wekî dibêjin Kurdistanê mihtacî hindê ne ku destîrdanê dest xwe ve bînin. Beriya niha ku îhtîmale teqdîmî îcazê kiriba yan îcaza nîvdewletî me virê kire Hevlêrê yan me virê kire Duhokê bû mayê îhtîmale Heyvekê, heyv û nîvê texîr dibî heta gehîştiba destê wî hewlatî. Belê niha ku piştî îdare Zaxo bîye îdareka serbexwe, ew tişte nema ku nûke hewlatî çêt roja xwe de wê destîdanê bi dest xwe ve bînit wekû karasaniyeka zêde bo hewlatiya çêbîye. Belê û xwasta xelkî gelek e gelo ji bo bi dest xistina vê mohletê vê destîrdanê? Nisbet bacêrê Zaxo, Zaxo menteqeyeka hidûdî ye yanî kewte ser du hidîda Sûriye û hem Tirkiye jik. Xelkê Zaxo gelek yanî rêjeka yekcar zor pêwîstî bi vê destîrdanê heye çunkî her kesek ku bivêtin seferê bikit biçite ji derveyî welatî divê deftera trombêlê çêkit û deftera trombêlê jî nayête çêkirinê eger hat û ev destîrdana nîvdewletî nebitin. Belê kak Nizar, yanî dibe weko tu dibêjî jî xwasta şofêran gelek li ser vê yekê heye. Gelo şofêr pêwîst e çi bike, çi rêkaran bigirîte ber ji bo ku vê moletê bi dest bixî? Belê, nisbet ku şofêr heza wî wekî bên serhebitin ku bivêt biçite ji dervê welatî, divêt mamletê trombêla xwe çêkit, ew jî çite gumrika Zaxo, û gumrik talebê jê dikin ku divê destîrdana nîvdewletî hebitin. Destîrdana nîvdewletî çawa derdikevitin? Li vêrê divêtin moleta wî ya wekî bijin vêrê wekî bijin ya Kurdistanê ser ve neçûbit, gel pasporta Iraqî ew jî ser ve neçûbit û gel du wênê renga û reng. Dê te vêrê talebiyekê ji me kitin, wekî bijin daxwaziyekê ji me kitin, em dê wekî bijin formê bo çêkin û eger çi îşkalê wekî bijin sistemî danebit yan şebekê danebitin, Dişêt roja xwe de wê destîrdanê bi dest xwe ve bînit wekû li rêveberiya me. Û destîrdaneka temam ya nêvdewletiya muteber e, yanî tu pirsgirêk nîne her welatekê biçîtê. Pê nevêtin ku ev destîrdane muteref e bi hemî dinyayê ku ev destîrdane ji tekîj dewletê ku mafdar e trombêlê pajotin bo maweyê salekê bi rêka vê destîriyê. Û bo çendê ye? Mohleta wê çendê ye? Demê wê çendê ye vê destîrdanê? Ev moleta nîvdewletî me wekî bîn salekê jik hewlatîşê dest xwe ve bînit û bo maweyê du sala jik û sê sala jik. Belê her yekê risûmatê wê têne jik cudakirinê ku bo maweyê her salekê 50,000 ger 10,000 xedemat yanî 60,000 a dijê te wergirtinê bo salekê eger bo du sala bitin 110,000 in eger bo sê sala dibit 160,000 dijê ne wergirtinê. Belê û eger pirsa me ya dawî ew be cenabê Raîd, enî bi awayekî giştî mohletên şofêriyê li Zaxo gel û çawa ne? Enî miletekî asayî mirov çêd bû hatin û çûna nav xwe bi dest bixe çand pê diçît? Wekû destîrdanê di ku navxweyî em bêjinê yanî wekû kesek bê daxwaza destîriyê bikitin bi şêweyekî giştî ku bo nava Iraq yan nava Kurdistanê de bitin ew bo maweyê sê roja heta çar roja dişê destîriyê dest xwe ve bînt eger hat û ew îcraatê heyîn ku bikitin ew jî destpêkirina wê muameleyê çê bikit û biçite lijna pişkinînê û îmtîhanê di xwe yê praktîkî û yê wekî dibêjin tehrîrî bikitin. Eger hat û hemî derbas kir bû mawê du roja heta sê roja çê destîrdanê dest xwe vebînitin. Belê birêz Serayt Wekû yêt nav bacêrî. Ekû hema yêt duwelî, yêt nîvdewletî. Belê belê kerem ke, temam ke. Raîd. Belê. Belê. Ema eger yê nîvdewletî bitin, bo nîvdewletî tişêt mayê rojekê de eger destîrdana wekî wên Kurdistanê hebit û gel wekî dibêjin pasporta Iraqî şêt rojî de dest xwe vebînitin. Belê Raîd Nizar Salih berpirsê pişka mohlatan ya destîrdanê em wêrê dibêjin yerê li Rêveberatiya Hatinoçûna Îdara Serbixwe ya Zaxo. Spas.